weke şervanên YPJ'ê di pêngava Bagera Cizîrê de herî dawî de me cihê xwe girt. Tabî di vir de gelê ku me rizgar kirî yê ku ji Bagozê derketî bi jin û zilam û malbatê çeteyê ku xwe radestî destê me kirî û ê şervanan kirî. Yanî heta Êzîdiyên ku me me wan rizgar kirî yê ku di ê ku ketibûn destê çeta de bê zilm û Ew ê wan girtibûn. Yanî ev kêfxweşiyeke mezin e jî. Yanî îro jî wisa zarokeke Êzîdî me rizgar kir ev ji bo me kêfxweşiyek û moralekî mezin e yanî Êzîdî ku em rizgar dikin yanî ew bi xwe jî beşekî ji Kurdê me ye yanî ema dema tu lê meyze dikê ji ber zilm û evên çeteyên DAIŞ'ê hinek ji wan heta zimanê xwe ji bîr kirine. Yanî demê em bi wan nîqaş dikin, em ji wan pirs dikin, tiştê ku ji me re dibêjin ku çeta ji me re gotiye nebêjin işte em êzîdî ne, em ji vê derê ne, bêjin işte em cihên cuda ne. Ama yanî ev ji bo me tasûnek û moralekî mezin e yanî êzîdî rizgarkirin an jî gel rizgarkirin. Taybetî bi malbatên çeteyên DAIŞ'ê ku xwe radestî şervanan dikin, xwe radestî destê me dikin. Ji bo me yanî serbilindiyek e yanî dema tu meyze dikê çete bi xwe tê xwe teslîmî me dikin û dîsa jî yanî bi hezaran çeta tên xwe teslîmî me dikin. Yanî tu çareserî nemaye xwe teslîmî kî bikin ew xwe çare nemaye mecbûr in tên xwe teslîmî teslîmî YPJ û quwetên Qesadê dikin. Yanî gava wê rêya wê dawî ev e YPJ û Qesadê ye. Û ew çeteyên ku jinê di bin şalê reş de dixwest bifetisînin, dixwest werê fetisandin, îro hatin xwe teslîmî jinê kirin û hêza jinê jî di vir de dîtin. Yanî çi dibe bila bibe hêza jinê, îradeya jinê heta dawî heye û jin tu carî pes nake. Yanî yê ku jinê nas neke jî vera werê di nav jinên YPJ'ê de, nav hêza YPJ'ê de wê jin û rastiya jinê nas bike. Û heta dawî jî em ê li vir bin. Çi dibe bila bibe em ji axa xwe ji dev axa xwe jî bernadin. Yanî ev ax axa me ye. Em weke YPJ û QSD'ê em ê her tim gelê xwe rizgar bikin, şer bikin heta em axa xwe rizgar dikin. Her tim ji bo vî gelî me tekoşîn bikin û em ti carî jî ji dev vê naberdin.